Nasnav, Şahîn. Nav û paşnav, Xorşîd Silêman. Cih û dîroka jidayikbûnê, Amûdê 1965. Cih û dîroka şehadetê, Botan, Mijdara 1989. Azadî mafekî rewa yê hemû zindiyan e. Di nava wan de jî mirov. Lê di rastiya mirovan de azadiya mirov bi destê mirov bi xwe hatiye dizîn. Vê yekê bi xwe re du cureyên şeran derxistine holê. Yek ji bo têkbirina vîna mirovan û yê din jî berxwedana di ber rûmeta mirovahiyê de ye. Li Kurdistana me ya ku her demê bûye qada şer û pevçûnên xwînî, mirov seba nasnameya xwe têne kuştin û tunekirin. Ê ku herî ji vê rastiyê ziyan dîtiye gelê Kurd e. Li beramberî xeta neheqî û bêbextiyê zarokên Kurdan her demê berxwedaniyên rûmetdar nîşanî dîrokê dane. Ji Mîtanî û Hûriyan heyanî Medan û ber bi dema me ya niha ve ev xeta berxwedaniyê bê rawestan hatiye meşandin. Bi pêşengtiya pkk di roja me ya îro de gelê Kurd xwedî nasnameya berxwedaniyê ye. Di vê xetê de zincîreke dirêj a lehengan heye. Yek ji xelekên vê zincîrê bi navê Şahîn hatiye xemilandin. Em li gund bûn, jiyana me baş bû yanî ne feqîrê feqîr bûn ne em têrê têr bûn. Jiyana me gundîtî bû, zîraet bû. Ku heywan me xwedî dikirin. Em li gund li wilo diehîşîn ser xebata yê çaxê wek ana muwezif ma muwezif tune bûn. A gundî bû di teebî bi kulekê xwe mesele bi zadê xwe xwe diehîşandin. Mûsimê wan dihat. Xurşîd çêbû Xurşîd pir hidû bû. Pir feqîr bû. Em li gund bûn, em li Qeretepe, em gundê me Qeretepe yê. Em heta dereng lê man. Heta em li wir zewicîn jî û Xurşîd baş bû heta birê wî di dojê mestir bû. Xurşîd ê me herî biçûk xwe hê wî jê mestir in. Xurşîd pir hidû bû, Xurşîd baqil bû wilo bi zarotiyayî em jê aciz nebûn. Wilo xwe dikir dilê mero de. Silûbê wî pir xweş bû. Wilo jîr bû. Diçû medresê, piştî çû medresê bû sefa şeşa. Cayê çû rehmetê li cem bira ma. Em giş li dorî bûn tedî em malê me li cem hev bûn. Em giş guhdarî wî bûn. Pir xurşîd yanî çilo bû nedihişt kes jî aciz bibe. Diçû medresa xwe heta yanî ji medresê dihat diçû ber pezê xwe. Wê biçûa ber pezê xwe wê bihata bigota xwe em kaz birçî me. Jinbir bûn. Bi dê ne hazir bû. Bav hazir bû dê ne hazir bû. Wê wan jin birajêr xwarin bi qediman dana. Ne digot ev birje ev kêm e, ev birje ev nexweş e, ev xweş e ya na. Te nan û av daniya ber wê Xurşîd bixwara. Xurşîd li xwarinê nedişkenand. Wilo silûkî pir xweş hebû. Xurşîda Sakî ji ewila xwe de ji biçûkaniya xwe de jîr bû. Jîr bû û baqil bû û henûn bû, dilbirehm bû. Hîn yanî belkî emrî wî nebûbû pênc salî jî li mêj dikir. Ji diyaneta xwe jî pir hez dikir. Wê zarotiya xwe. Zendîkek şeker di destê wî de bû, dixwest yanî bide xeyrê xwe. Di zarokê sêwî li gundkî pî me bû va gund ser me re yê. Ew şekerê ew li eydê digeriya, ew şekeraya digot ez ji Hemîdê û Silo re dihêlim. Nedixwar. Heta Hemîdê û Silo bihatana kîskê şekerê xwe Dikir destê Hemîdê û Silûdê. Ya bihatana gund wê bigota ka tişkî ji wan re zê bibim. Ya zû xwarinek wê ji wan bibiraya. Yanî însakî pir dilbirehm bû û waî jî bû ha negi tev wilo yanî xeşîm bû, waî bû, baqil bû, merivan bû, ji meriva hez dikir, ji ahla hez dikir û rehma wî pir bû. Baş bû, emrê me baş bû, em bi hevdûr diçûn ber berxa. Dayika me dew dikila, dew dikila ji me re nan, nanê tenûrê. Ji me re ew rûn nîvişk datanî ser, dida me û me berxê xwe dibirin em diçûn çolê. Em diçûn çolê em nîro vedigeriyan. Em nîro vedigeriyan biva piştî nîro dîsa kê me berxê xwe dibirin. Dîsa em diçûn ber berxa dihatin. Elmuhim bîstanek hebû, bîstan li gund bû. Diket xewlê mezelê gundê. Terefê wê derbas dikir. Ez wî bi hevdû re em diçûn navîstan şebeşa. Heywana me hebû lê siwar dihatin em pê diçûn. Carkê heta ez wî me tev şebeşê xwe em ser hevdû de em diçem hundirê çem werbûn. Bi xwe daneket bi min daket got ka derek te ne cerihî min got na derek min e êşiyayê. Wilo em bi hevdû re man ez û hevalê Xorşîd heya vî çaxî bi hevdû re man. Xorşîd însanekî yanî birê me bû ne berî ez bîdûn bêm cem birî wî jî ez û wî di emrekî de bûm. Dihat xwarî ceme bû dihat bi roja dima li Amûdê dixwend îca wê çaxê wasite tune bûn giherin û bên. Yanî gelek şeva dihat li gund li ceme radiket îna dima. Însanekî çilo bû hema ez ez dibêjim yanî zana dibêjim belkî însan bawer jî nake. Wek Xorşîd di ser min re derbas nebûye. Însanekî gelekî gelekî hizkirî bû. Yanî bi emrê xwe biçûk bû çû sefê hefta. Te digot qey însankî emrî wî 30-40 salî wilo hate û ciyê xwe digirt. Navê me hilnedida xwam bû wilo. Ew bû birê min di sefkê de bû. Îca bi hev dor diçûn û dihatin. Îca me jî pir jê hez dikir. Me wî xerîb nedihesiband yanî hetanî wilo ma heya gibekelorya jî xelas kir. Hevalkî wî din jî Evdilhelîm ew jî Sinceqê bû. Bi hev re bûn. Ew û birê min Luqman û Evdilhelîm ev ê sefkê bûn û tawlê wan jî yek bûn. Bi hev re dixwendin. Wî û Helîm xwendina xwe xelas kirin û birê min madî derneketin aniha di wî dejê berda. Dejê berda bes ew Helîm bi hev dûr man. Xwendina xwe kemilandin û bi hev re çûn Şamê, xwendina xwe jî li wir kemilandin. Şehîd Şahîn bi navê xwe yê malbatî Xorşîd Silêman sala 1965 an li Amûdê ya Rojavayê Kurdistanê hatiye dinê. Di nava malbateke Kurd de ku ji sê keçan û çar lawan pêk tê mezin dibe. Tovên wî yên jiyanê li gundê Qeretepe şîn dibin û zaroktiya wî di nava lîstok û delaliyên wî gundî de şax dide. Jiyana gund hîmên destpêkê yên kesayeta wî ya hezker û dilsoz datîne. Bi jiyaneke dûrî bajarvaniyê û di nava nerîtên civakî de sinc û taybetiyên pak di kesayeta wî de pêk tên. Weke hemû zarokên Kurdan ew jî derbasî dibistanê dibe û hînî xwendinê dibe. Xwendina xwe ya seretayî li gundê Qeretepe bi dawî dike û piştre berê xwe dide bajarê Amûdê da ku xwendina xwe li wir bidomîne. Hîn di 11 saliya xwe de ye dayika wî diçe ser dilovaniya Xwedê. Ew jî delaliyê li ber dilê dayika xwe ye. Lewre bandoreke mezin lê dibe. Xwişk, bav, bira û jinbirên wî rê nadinê ku vê yekê hest bike û her demê bi delalî nêzî wî dibin û tev jê re dibin dayik. Li gor wê jî diçe bajarê Amûdê û li wir xwendina xwe ya navîn û amadeyî bi encam dike. Carkê di dua min dî wilo hinek tên cem. Xwedê dewsa vê odê bû ax bû. Min got Xurşîd ev kî ne tê cem te birê min? Got xwe em hevalê min ê xwendinê ne. Min dey nekir. Carek di wê din siyê din hat. Min got Xurşîd ev ne hevalê te yê xwendinê ne. Ka ev kî ne? Keniya got ku ê xwendinê ser bê ê xwendinê got na. Got ez ê tişkî ji te re bêjim. Divê tu zevê te dernekeve. Hepkî li me a min bû. Wilo şêwrayê me bû. Min got bi Xwedê ez ebeder zevê min dernakeve. Got evana heval in. Min got heval çi ne? Min nizanîbû heval. Em ji not wek dibê ji not û pênca de em wî 85 de em tevlê bûne. Got wele heval in. Min got heval kî ne? Berê şoî li gundê me hebûn. Te dî ji hev re digon heval. Min got şoî ne? Got na xwe na. Got evana Hizb el Umal Kurdistan e. Min got yanî çi çi got li vir kar dikin. Got bina xwe min ji kesî rex ji apê min re zarokan got na ya ma qey Ev şixulê gotinê îca dihatin eş dihatin xwe ji min ve nedigirtin. Dihatin ciman wexta dihatin odê digot xwe min ne çay û ne qehwê tişkî ji me re ney heta em ji ser bêjin. Vî hawî heta xwendina xwe xelas kir. Me nas kir îca te dî heval in wê li vir kar bikin. Dihatin me navê wan nas nedikir rastîn bêjin. Me jî nedida dû te navê xwe berê nedigotin. Ez hatim ew bavê xwe bû û birayê wî bû zilamê min bû. Ho em her sê çare bûn. Ew sefa Neh çû Amûdê sefa hefta. Zaro bû yanî ne mezin bû. Gelkî qîmetdayî û cem pir bû. Ji ber ca wî na jî doma me ku bavê min tê û Xorşîd hingî qenc bû baş bû. Yanî wek şêrgelakî bû di destê min de. Ya ez xerîb bûm yanî ne çûm nav gund ya tiştekî ya hacetekî. Bigotana eh filan tişt ha Lazim e digot ner ez ê herim. Ew diçû. Yanî wek pîrekek zaroka yê li ber destê yê bi. Her kar yanî tiştê heywanê me hinek hebû ew diçû ber heywanan e dijbirî bi teebe. Wek şêrgelakî bi gelkî qenc bû. Exlaqê wî pir xweş bû. Wextê şîvê digot min e li min nepirsin ha bixwin şîva xwe min digot wela heta tu neyê em naxwin. Exlaqî pir xweş bû, pir pîj bû. Heta sefê xwe giş xelas kirin û uca bû wextê cam'a wî û bavî pir jê xweş bû. Li bavê xwe jî miqat hebû. Li qendil li bavê xwe miqat hebû, qendîl li yanî zilamek îxtiyar, pîrek îxtiyar dirahan re biçûa ban wan dikir digot ka werin. Hûn ne birçî ne. Miskê wan wilo sist wan ji wan re dijdan. Riyê wan kur dikir, serê wan şiş xwedê wekî serê wan hewlo dikir kir şiş ser merê wan çê dikir. Ê Xorşîdo ya bo çima tu lo qencil o. Digot te tiştek hîn nedîtî. Heta îca bû tu dî mezin bû ja bû talib bû çî bû cama jî hat xwestin çû cama. Sefa heftal Amûdê xelas kir. Amûdê xelas kir ew hevalên wî ana wa li Cemer, Sinceqê ne. Yanî exlaqê wî tişkî nedihat sewirandin. Kî pêr me şiyabû heta roja îro jî qala exlaqê wî dikin. Yanî pir barbihêr tadak yanî ema be şerm û însan hîn wilo nedîtine. Yanî va ana dibên derdê kezebê hîn belkî yanî mêla me bêtir li ser ji ala ê min bêtir ha. Ji ber ku ez min xwedî kirî ew ez şeş yanî sefê şeşa hîn çi ne hîn çend salî ne tişkî hindik e. Emrê wî bes emrê wî li erê biçûk bû ew mezin bû. Ê bi Xwedê sefê xwe hefta jî li beled xelas kir û heta bekelorya jî li beled xelas kir. Û hevalê Xorsî terî bû xwe wî xwendin kir ket sefa niha. Û deha wan di çû Şamê Cemala be Cemala birê xwe dixwend li Şamê dixwend. Cemala birê xwe dixwend û hevalê xwe jî nedixwest heta mala xwe jinbirê xwe alê xwe nedixwest kesî aciz bike ji xwe. Karê xwe bi xwe dikir. Çi karî wî heba qedehek av ji kesî nedixwest ji xwe dixwest. Fikra xwe piştî ca çû Şamê dest derî xwendina xwe kir, xwendina xwe mezin kir. Ev rêberiyaya nas kir. Rêberiya Serok Apo nas kir. Di wir dê him him bilind bû. Jê pê heta vir jê pê min nema Şehîd Xorşîd derket. Di destpêka salên heştêyî de şaxên Tevgera Azadiya Kurdistanê bi derbasbûna Rêber Apo re li Rojavayê Kurdistanê zîl didin. Ciwanên Kurd ên xwedî hestên welatperweriyê li derdora wê kom dibin û birçîbûna xwe ya bi salan bi armanc û ramanên wê têr dikin. Wê demê Şehîd Şahîn xwendekarê bekaloryayê ye û li Amûdê dixwîne. Wê çaxê Tevgera Azadiya Kurdistanê nas dike û bi ramanên wê bandor dibe. Lewre dest bi xebateke veşartî bi wan re dike. Weke ciwanekî welatparêz hîmên destpêkê yên şoreşgertiyê ava dike. Piştî ku Şehîd Şahîn bekaloryayê bi encam dike, berê xwe dide Zaningeha Şamê û li wir dest bi xwendina xaknasiyê anko jeolojî dike. Xurşîdê ku ew demeke dirêj e tevgera Apoyî nas kiriye û pê re dixebite, hest û ramanên wê bi xwe re dibe Şamê û li zaningehê xebata xwe ya rêxistinî dimeşîne. Wê çaxê birayê xwe Şehîd Ezîz jî bi tevgerê dide nasîn û bi hev re di nava zaningeh û fakulteyan de xebatên welatparêziyê dikin. Hem ji bo rêxistinkirin û haydarkirina ciwanên Kurd li ser ramanên şoreşgertiyê û hem jî ji bo tevlîbûna ciwanan di nava refên Tevgera Azadiya Kurdistanê de xebateke hêja didin meşandin. Her çiqasî ew digihêje ber derçûna ji zaningehê, Lê ji bo ku ew neçe leşkeriya neçarî ya dewletê û di zaningehê de bimîne û karê xwe bidomîne, bi zanebûn xwe di sala xwe ya xwendinê de dihêle û hin materyalan binkeftî dihêle. Çû cama car dikî ya hevala. Li wir wê çaxê car dibe serok li wir tedî li wir bû. Li wir man li wê derê. Cam'a xwe jî dixwend, li nav siyasî bû piçkî, li nav ê cam'a kar dikir ewî. Xwendina wî na li cam'a bû, îcar li nav ê cam'a jî kar dikir, heval çê dikirin. Xanîk başqe kirê dikir, te dî çend ew çend hevalên xwe kirê dikir, hûn cem hev bûn. Heta xwendina xwe xelas kir. Carna digo em remlê dibin tebaqa çara. Em dikin kîsê çeme to bidim. Got çir xurşî pera ji ser dişînin birê me. Got xwe me ev alîkariyê dikin. Ne digot alîkariyê çaxê digot emel tewî. Got em emel tewî dikin. Ji hevala rê me got ji hevala rê şê me jê tine. Yani ji bo nefsa xwe bi ji ser dişînin pera. Got na. Ma cama birê wî Ezîz birayê min. Carkê got çûm wê derê got min sê çar ferûcê hazir bir. Wê çaxê ferûc 50 wereqî bû zabî ka bê çi bû. Erzan bû. Got min dî xeyidî. Got çi ferûcin te anîne? Got min got anîne tu hevalê xwe bixwin hûn camane hûn nikarin te bi xêr çêkin. Got keniya got hevalê me xwara li çiyê birçî ne û ez ji me ferûca tîne min dixwin. Got min got te bixwin lo ja bixwin ha xwe hatî ber we bixwin wê heval ji xwe bide birîne. Wilo wilo ma li wir çar salî wî qediya. Coolociya bû, mihandis bû. Ma dag bi xwe re hişt. Ê wexta dibû etile jî te dî havînê sê meh etile ne nedihat. Nav hevala de bû. Kar dikir li wir. Û wexta ke bû etile nedihat me digot çir tu nayê digot karê min heye. Ê min min zanîbû. Birê wî zanîbû. Bes pîreka nisanîbû. Eyla me giş nisanîbû. Ez û wî. Wele xelas kir ma dag bi xwe re hişt. Sala dawî. Ma dag xwe hişt ku ji bo ez nerim eskeriyê. Saeta ez xelas kim vê madê jî xelas kim wê min bibin. Ez ê madê pir jîr bûm ji xwendina xwe pir hez dikir. Derbasî cam'a jî bû, jeolojîya xwe secilan, hin mihandis jeolojî xwe secilan. Ê li wê dekê jî ev birê wî ev Ezîz Şahîn di Rotko de bû li Lazixiyê bû ew jî diçû cem. Yanî îca heta wî fikir da vîna jî ha. Heta wê çaxê jî wan tiştek nizanîbû. Piştî îca wê çûn û hatina vîna ji Lazixiyê diçû cem wî Şamê. Ew jî bi fikirê hisand. Wer tev li me bibû wilo ew bi zewicî. Ew pîreka xwe her du laziqê bû bes ev xort bû Xurşîd xort bû. Her du salê ewil dihat malê. Yanî feslê cama xelas dibû dihat malê. Vê dawiyê tim jî me digot çima tu nayê me nizanîbû yanî me fik ma însanê berê ji ku zanîbû çi hene berê. Me tiştek fêhm nedikir. Di navê di wir re digiya hevala. Hevalê camia giş wê çaxê bi hevdu re bûn ana ev Textor Bahoz pê re bû camia de bû Cûdî evana giş şîn di ê ê grûpkê bi hev re çûne. Ew wê çaxê giş li camia bûn hevdu didîtin. Li wê camia jî kar dikirin. Kar dikirin ji hevala çawa dikirin binaya digirtin sef dikirin tişt dikirin yanî heta wê feraxa vê dawî van salê din havîna xwe nedihat jî kar ji wan dikir dida wan. Heta îca derbasî muesker bûn. Îtiha jî yani tim jî çawa bû madak bi xwe re dihişt ne metlûbê eskeriyê bû jî xwe di wê mateyê de tim diseqitan. Digot ji bo ez nerim eskeriyê. Eskeriya hikûmetê Sûrî ez nakim. Ew madet tim xwe tê de dihişt seqetî tê de. Carekê hat mezûnî min got Ezîz weled Xurşîd. Min got te te teab dîtî wek dibê te ca xwe nedî tu li ber destê jin bira mezin bû layê min hema salkê di dua em nabên etûl hema du sala tu ji meaşê xwe tê keda xwe bixwe hema te ev qas teab dîtiyê galgala ji min kir got xwe min got bi Xwedê got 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 şahida min î mezin. Şada min î mezin welat e. Erê min got hema du sala hema em em keda te bibînin tê tehmkê jê bike tu mihandiz î. Got bi Xwedê ez nikarim. Got ez li vir nikarim. Şahida wa bêrîka gelka de wa şari'a ne. Şahida min jî bêrîka min de bez şari'a min tişkî nakin destê me. Bi Xwedê ez na şahida min welat e. Min bela xwe jê vekir min nema dad û. Ma li wir ma li wir li wir cem serok bû diçû dihat nav hevala de bû li wir kar dikir li vir kar nekirî Xurşîd. Şehîd Şahîn li ser ramanên Rêbertiyê xwe perwerde û têr dike. Di navbera salên 1984 û 86 an de Li qada Rêbertiyê dimîne û li wir kar û perwerdeya xwe dibîne. Gava tê mala xwe, li gund jî heman kar û xebatê dide meşandin. Êdî dem hatiye ku Xorşîdê dildarê doza gelê xwe biryareke mezin û gaveke xurttir bide. Şahîn hem di warê ramanî de gelek perwerde li ser destê Rêbertiyê dîtiye, hem jî di warê hest û ramanên welatparêziyê de hûnandineke bedew çêkiriye. Her wiha soza xwe ya asêyî jî amade kiriye. Gava malbata wî ku jê dixwaze ku bizewice û bibe xwedî malbat, ji wan re wiha bersivê dide, Yara min bejinzirav û qirikdirêj weke ya qazê ye. Dengê wê jî pir zelal û nazik e. Bi van gotinan wî pesnê çeka xwe ya bêkêsê dida ku dê evîna xwe pê re heyanî dawiyê bidomîne. Lewre sala 1987 an bi biryara xwe ya asê tev li nava refên gerîlayên azadiya Kurdistanê dibe û mîna gerîlayekî qehreman li çiyayên Kurdistanê tev digere û têkoşîneke bêhempa dimeşîne. Di 80 de hat ku derbas be. 80 de wê derbas baya. Hat cem me ew her du ew Ezîz hatin cem me hatin gund hatin Sinceqê. Bavê zaroka jî li çolê li ber avdanê bû nîro bû çûn cem wî. Me jî nizanîbû. Erê dan ana em jîr bûne. Me nizanî mesela çûnê çilo çawa yê sûret digirtin sûretê zaroka digirtin. Me jî çi digot? Me digot de bes sêva te xelas kir î ber bizewic. Digot digot min yek ji xwe re dîtiye. Digot lê lê li min sûrî gişî tineke. Ê min got tu yanî camîyê. Digot yek qirka wê ziravê dirêjî. Ê me fêhm nedikir. Me nizanî ser çû ser bêkêsê. Ser bêkêsê digot û me ji xwe re me yanî me digot qey ji xwe re yek bi rawilo dîtiye. Xwedê firavîn xwarin. Ê Ezîz got wele pere ne ji min re lazim in wê Xurşîd dê belkî ji xwe re çek na bikirê. Min per ez nema zanibî ja wê çaxê va zû di çêbû 24 pênc sal çêbûye. Min dayê dê pere min danê dê û bi xwedê bedlekî qehwe lê bû got min e van bedlê xwe yê zavetkê jî kirî bedlê adî te dê vê xwe difesilîne. Ez ê îja mê derkevin û ez ê bêm îja biwezifin li kû de û ez ê bêm rimêlan. Ez ma mihandis im. Me jî me kêf kir. Ma heta vê dawiyê got wela derketî. Ezîz ney jî ev jî ket nav kar de. Ev jî hat bû kadir ket nav kar de. Wî jî zarokê xwe sisiye hiştin. Pîreka xwe hewja rismî ket nav kar de. Got wela Xurşîd derbas bû. Hat carkê got hat vê derê yeqîn wê biçwa ji min re nego. Ti min digot çûna te hebe carkê tê ji min re bêje ha got erê erê. Hat vê derê wilo çekin xakî lê bûn. Ez keniyam got Xurşîd çekê xakî ne. Ku xwe min wele ku çi em li wir kevra fehs dikin em ê colociyan e ê ji bo petrolê em kevra fehs dikin em van çeka li xwe dikin. Wilo neket serê min. E ez keniyam goy de baş e balo belkî di meaşkî di wa bidim e. E keniya goy rê rê. E man yeqîn hatibû û çû gund. Wê her ri derbas bi. Ri gunc birê xwar dibê zê derbas bi. Ji Ezîz ri û ji Tahir ri. Dibê zê derbas bin beş pîreka ri nebêjin. Hat min got Xurşîd got ha. Min got çima xirad nedan te? Tim dihat rûnê erebî, penîr, birxul didanî te got xurfa we li halê we yî hûn ê ji xwe re çêkin. Xirad jê re dişandin. Min got çi xirad neda te birê min? Xwe min li wir xiradê min hene ne bi hacet in. Min got berê wele. Min got ka bisek gind ne bi xwe rê ez zanim bala tiştek bala deyî wê derbas be ji min re nabêj. Got wele xwe min li wir heye ez nabim. Min got berê wele tê bibe wilo min rû danî ser got de ka dakir. Min jêr penîr bû, şekir bû, çayê bû, tişt miştê malî min jêr dakir nego ez nabim. Çû bi xwe re bir, bi xwe re bir di ril malekê datîne. Malek dostê me wela ez nema zanim ne li mala Evdelê Bedro danîbû ne cîkî danîbû. Û derbas dibe Ezîz wan re dibê va Ezîz zanîbû derbas bû ji min re nego het dibê wela min ji xwe xwe re nego gerek min jê re gota ji ber berê jî zanîbû gi gi zanîbû gi ez ê herim yanî em ez nav wan de me û berê min soz dabû ge jê bes min nikarîbû jê re bigota. Bi çaxê bi dizî bû ne wek ana eşkere bû. Wele xwezî min jêr gota bes dûr hema me da ker jêr bêj. Xwedê baş çû. Min dî Erzerokê got xwe min got hat za got zane xurşî çû. Min got wê çaxê dilê min xera dibû bes we tiştek ji min re negot. Got xwedê wî gotî ji xwe min re nebêj. Hey pîrekin wilo heraket hebe çîk hebe Îşê xwe jê neynin. Heta ez çûm dor jêr bêj. Ê min got ew çû oxirayî axêrê û me zanîbû. Şehadeta Xurşîd li mentîqê derxistin ez ji we re bêjim yanî gelekî Gelekî heta ez bêjim nayê sewirandin bê bê şehadeta wî çiqas deng da û çiqas se insan vehewiyan. Em êvara hûn yeqîn dikin em keçik bûn û xortê gund. Sincexa Xelîl li ku yî û va Qeretepe li ku yî. Em êvara peya ji wê de diketin rê em dihatin vê de. Ê şi'ra bêje, ê bilîrîne, ê manewiyata bilind bike 15 roja Li konê Xorşîd li dar ma. Ma ji Kobanê, ji Efrînê, Serêkaniyê, ji Dêrikê, ji ku û ne ku her rojê dora mentîqakê bû dihat. Roja ê Kobanê û Efrînê hatin, esir bû. Em derketin, hûn yeqîn dikin ji Xwedê gava ritlê eskerî dimeşê, bê çawa seyaret qûn seyarê de ji xort û qîzan tiştê nigê xwe danîbûn ser kêlekê seyara Û şîara digotin, Gund çi gundê ber devê rê hebû giş derketin û loçîkê sekinîn ji xwe re dîtin bê çi heye. Piştî wê re sed xortî di bin konê wî de êvî dikê. Qirarê xwe da. Çi pîreka gi welidî zaroka wê çêbû navê Xorşîda bi ra kir. Wextê şehîd ket birê bi şi'rek li ser çêkir da min got dê bixwîne li bin konê wî min xwend. Ew şi'ra wî min hîn ji bîra nekiriye. Got xwîna şehîda rijiya li Kurdistanê wek çem û kaniyê zivistanê. Em ê bi vê xwînê rojhilatê av bidin gul û çîçek û nêrgizê biharê. Em ê rojhilatê derxînin ji nav destê faşist û xwînxwarê cîhanê. Em ê rêça Egît û Mezlûm sas bikin berxwedanê. Şehîd Şahîn dildarî û evîna xwe ya ji welêt re berdide tûrikê xwe û mîna siyabendê Silîvî berê xwe dide çiyayên Kurdistanê. Xeceya wî jî azadiya welêt e. Hem hezkirina wî ya ji welêt re û hem jî kîna wî ya li dijî dijminê Kurdistanê dihêlin ku ew bibe milîtanekî Apoyî yê pêşeng. Rêwîtiya wî ji Qeretepeya Amûdê dest pê bûye, li bajarên Rojava û Sûriyeyê geriyaye û li Botanê bi cih bûye. Li wir şerekî Rustemî dide meşandin. Li qelenê evîna welêt ne zêr û mewda ne, xwîna comerdên mîna Şahîn e. Şehîd Şahîn û Şehîd Ezîz du birayên wiha ne ku hiştine dayika wan di gora xwe de serbilind û aram raze. Li pêşberî Yezdanê dilovan ew ê bibêje ez dayika du şêran, du egîdan, dayika du şehîdan im.